Ji bo hebûna gelê Kurd em tev yek in. Em li tu partiya, li saziya, li na netewa Kurd e ye îro. Îro roja xîretê, roja namûsê, roja şerefê ye. Gelekî Kurd tev yek bin. Em tev keştîkî dane. Hotê Rojava here wê Rojava Xwedê neke têgere Bakur û Başûr tiştik namîne. Rojhelat namîne. Em banga min dîsa dubara li serokê Kurda heye. Li temamî Kurda heye ez dibêjim tev bibin yek îro roja şeref û namûsê ye, roja xîretê ye. Eger pêwîst be emrê min 70 sal e. Ez ê çeka xwe hildim herim canê xwe feda bikim ji bo vî gelî. Bila gelê Kurd tev zan be. Bila ev daş zan bin. Bila yetkiyê dinyayê zan bin. Bila mezinê Tirkan jî vî zan bin yanî. Wan çeta berdane Kurda bila di piyê xwe li gorî xwe dirêj bikin. Hêsa Kurda bînin ew ê di xwîna Kurda de fetsin yanî. Ev jî bila baş zan bin.